Doktor Bekir Tank Doğru Haber. Di têketina sedsala Cumhuriyetê de ji Atatürk re hurmet. Heqaret û bêhurmetiya herî mezin a ji kesekî re, bi navê ku ne aîdî wî ye naskirina bi vî navî û sifatî ye. Di vê çarçoveyê de wexta em li meseleyê binêrin, li Tirkiyeyê di nav sedsala çûyîn de herî zêde heqaret û bêhurmetî ji Atatürk re hatiye nîşandan. Lewra jê re dibêjin Misliman. Qîma xwe bi vê yekê jî naynin, hin kes ji ruhê wî re Fatîhayê jî dixwînin. Sebeba ku em li ser vê mijarê disekinin ew e ku hejmara kesên ku vê bêhurmetî û heqaretê lê dikin zêde dibin. Mesela ji hin kesên ku Fatîhayê dixwînin ne cahil û cihêlan e. Bi salan ilmê îslamî xwendinin û îdia dikin ku ji xwe re îslam wek referans, delîl û çavkanî girtinin. Li gor me, aliyê herî tê teqdîrkirin ê Atatürk ev e ku baweriya xwe bi eşkere dijiya û ev baweriya xwe jî bi zor û zextê dida jiyandan û tetbîqkirin. Di vî warî de herbî û eşkere bû. Hedefa wî ya yekane civaka ku 99% misliman e veguherîne. Li gor baweriya xwe civakek nû înşa bike. Ji bo vê karê jî hêj komar yanî cumhuriyet nehatiye avakirin, meclîsa yekem fesih kir, bi meclîsa duyem a ku mensûbên wî li gor dilê wî bû dest pê kir. Û çerq û komar yanî cumhuriyet ava kir. Hêza dewletê kir bin emr û kontrola xwe. Ti heq û maf neda partiyên siyasî û muxalefetê. Bi vî awayî gav bi gav dest bi pêkanîna hedef û armancên xwe kir. Civak li ser qewm û dîn kir du perçe, got mirtecî, paşvexwaz û cudaxwaz. Bi vî awayî ev kesan ji civakê dûr xist. Mehkemeyên Îstîqlalê, SP yanî Dara Darazê, cînayet, qetlîam û şoreşên li pey hevdû dihatin. Bi vî awayî Atatürk Îslam ne tenê ji daîreyên dewletê, ji qanûna esasî jî derxist. Helwest û tewra xwe bi zelalî eşkere kir. Ji ber vê yekê em jî dibêjin kesên ku sifata mislimantiyê li Atatürk dikin û ji ruhê wî re Fatîhayê dixwînin him heqaretê him jî bêhurmetiyê lê dikin. Ger hûn bala xwe bidinê hûn ê bibînin ku vê bêhurmetî û heqaretê hin kesên Atatürkparêz û misliman dikin. Bi rastî hin Atatürkparêzên ku jê re dibêjin misliman û heta xwendina Fatîhayê ya bi zora van kesan ne ji cehaleta wan e, ji xinzîriya wan e. Lewra wexta tiştên ku bi zorê didin kirin wan kêfxweş dike li xweşa wan diçe. Digel van xinziriyan ez ê vê şîretê li Atatürkparêzan bikim. Ger hûn kesekî xwe misliman dide nasîn û ji Atatürk re bibêje misliman, Fatîha û duayê ji ruhê wî re bixwînin, pê bawer nekin. Bîlxasa kesên ku di salên dawîn de baweriyên xwe di rêya Anıtkabîrê de dikin paspas û li ser û ber bedenê mirî a Atatürk destên xwe vedikin, ti carî baweriyê bi wan nekin. Lewra ev kesan di rûtiyê dikin. Bila şaş û çewt nê fêmkirin. Îtîraza me ne ziyaretkirina Anıtkabîr e, heqaret û bêhurmetiya li wê derê ye. Em derheqê Atatürkparêzan de wek me li jor got, bi qet'î dikarin biaxivin. Lê ji bo kesên ku ji xwe re dibêjin misliman, ji Atatürk re dibêjin misliman û Fatîhayê jê re dixwînin, em nikarin bi vî awayî biaxivin. Lewra ev sê îhtîmal tê hişê me. A yekem, ev mislimanan ew qas cahil in ku nizanin Atatürk ne misliman e. Ya duyem, dizanin Atatürk ne misliman e lê li gor xwe dirûtiyê dikin. Ya sêyem, di rastiyê de Fatîhayê naxwînin lê wisa xwe didin nîşandan û wiha dibêjin, Ey Atatürkê ku di heyat û jiyana xwe de şîrê çilîtiyê di pozê mislimanan de derxistiye. Aha em li vir in. Bi rî, çarşev û sernixumandinên xwe ve em li vir in. Bi vê awayê li gor xwe meydanê dixwînin. Nexwe wê xwe biçûk bixînin. Elameta farîqeya mislimanekî jî izzeta wî ye. Lê mixabin û malesef em vê izzetê di gelek mislimanan de kêm dibînin. Şerma herî mezin a ji bo me mislimanan ev e ku ev kes û îlahiyatnasan dibêjin me ji xwe re camiya Diyanetê çavkanî û referans girtine. Hin cemaet û alim jî bêdeng dimînin yan jî ji bo Atatürk dibêjin misliman, jê re Fatîhayê dixwînin û li cem kesên heqaret û bêhurmetiyê ji Atatürk re dikin disekinin. Em bangê li însanên vî welatê ku dikeve sedsala duyemîn a cumhuriyetê dikin û dibêjin, Dawiyê li dirûtiya li ser Atatürk bînin. Dawiyê li îstîsmarkirina Atatürk bînin. Divê Atatürk çawa ye wisa bê qebûlkirin. Ez bawer dikim ku em ê bi ser vê yekê bikevin. Tenê em rêz û hurmetê nîşanî hevdû bidin. Hînê pevre jiyana hevdû bibin. Ji bo vê yekê divê em Tirkiyeke nû înşa bikin. Em fezîleta piştgiriyê bidin hevdû. Herî kêm em ji hevdû re bibêjin bila dînê te ji te re, dînê min ji min re. Gotina dawîn, hûn ji kesên Atatürk weka tê nasîn nas dikinin yan jî ji kesên ku heqaret û bêhurmetiyê lê dikinin.